Slav hevalno. Mimxir hatun kanala Pürtük Hazim. Hevalno ve hafte Pürtük'a med disanj edebiyata Kurdi romaneke. Romana me şivani kurmanca nivîskarê Ereb Şemo ji weşanên lîsê hatiye çapkirin. Hevalno em behsa nivîskarê xwe Ereb Şemo bikin. Ereb Şemo di 1897 li bajarê Qersê li gundê Susuzê hatiye dünyayê. Mirina wî jî di 1978 li Êrîvanê li paytextê Ermenistanê ye. Ew ji malbatekî feqîr yani xizanê wek malbatekî ezidiyan hatiye dünyayê. Dema ku şerê cîhana yekemîn dibe derbasî Qafqasyayê dibe. Biçûktiya Ereb Şemo bi şivanî û renşberiyê derbas dibe. Ereb Şemo di salên civaniya xwe da rastî Bolşevikan, şoreşa Bolşevikan tê û dibe endamê vê hareketê vê tevgerê yani wek dibe yek mêrxasekî jihatî dibe tevgerê da. Em wer dibînin Ereb Şemo. Ereb Şemo di edebiyata Kurdî da jî gelekî cihê giring e yani cihê mühim e. Çünkü Ereb Şemo wek bavê romana Kurdî tê naskirin. Romana wî ya şivanê kurmanca jî yani de edebiyata Kurdî da wek romana ya yek tê hesibandin tê qebûlkirin ji teref edebiyatçan wê jê nasan em dikarin bibêjin. û em werin naberoka Pirtûkê şivanê kurmancan yan jî şivanê Kurd jî tê naskirin di nava millet da. Li hengê me yani karakterê me di şivanê kurmancan da Ereb Şemo bixwe ye. Yani wek ji romanekî wêdatî wek Pirtûkekî bîranîne jî şivanê kurmanca. Me got li heng şivan me got karakterê me li hengê me Ereb Şemo bixwe ye. Bavê Ereb Şemo Şemo heye di serî da heta ku destpêkê de Ereb Şemo ji qezaya Sürmeliyê wexta ku jina wî ya yê ewil dimire di zarokî wî hene biro û derwêş vanan dîre û ji wir derdike vê. Yani em li vira di destpêkê da demsala biharê da dest pê dike heta dawiya payîzê behsa jiyanekî xizan û feqîr dike. Em vana dibin yani renşberiyê, şivaniyê dike. Di dawiya romanê da jî behsa sosyalizma Bolşevikan dike, şoreşa Bolşevikan dike. Wexta ku feodalîtaya û xulamtiya Kurd û Ermeniya tîne ber çavê xwe ji tesîra wî yani ji tesîra vanê propagandaya propagandaya yani sosyalizmê yani vanê şîret dike ji civata Kurd û Ermeniyan ra. Dema ku behsa vî serpêhatiya xwe jî dike yani tecrübeyên xwe ku di jiyana xwe tiştê kundiye wexta behsa van xulamtî feodaletî di nav civata gelê xwe da behsa vanan dike. Di dawiya romanê da jî dikeve nav artêşa şerê Bolşevikan yani artêşa sor tê gotin. Dikeve nav vî şerê pişt şer re wexta ku vê digere tê nav civata xwe dîsan civata xwe ra şîretên sosyalizmê şîretên wek bibêjin komünîzmê dike. Yani Pirtûka şivanê kurmanca em çima gerek bixwînin çünkü Pirtûka şivanê kurmanca wek Pirtûkekî kêm e. Yani pir bi qîmetê dîrokî ye û zimanê wî jî pir sade ye yani ji vê hêrê gerek merû yani vanê bixwîne yani ku dobên em çima bixwînin. Dûra jî wexta ku em mêze paş perda Pirtûkê dikin yani di paş perdê da jî derûnnasî yani derûnnasî sosyolojiya Kurdan tê da em dibînin. Em tê da dîrokê dibînin û gelek tiştê din yani kevneşopî em tê da dibînin wek di vê Pirtûkê de. Yani di Pirtûkê de bala min en pir li ku dikişîne bala min wexta ku Ereb Şemo tere gundê meta xwe dilê wî dikeve keça meta wî ew ji hev dilê heryan dikeve hewdin ji her du hez dikin ji wexta ku zavayê wî yani mêrê meta wî xwe re dibêje yani qizikê eş xwe re bin em zewacê ew bikin
دبی دو کردان دا بحثا قلند تکه یعنی و قلند هیا و دیروکا کردان دا و جبو قلند دخابته پرانتینه ده زاوای خو وقت و تمام دکه قلند خو لهما خالوی yani zavayvi keçken nadi vapır balamı kışan dedi Portekiz'de gelekij xoşem ez dixwazim viraj Portekizî jwara bixwînim niha ez dixwazim wek bi kurtasî di serî da kulfetê me û zaroketiya min dibe ereb şemo ez dixwazim wî jwara bixwinim bendekî şemo kurmancekî kesib bû ji hêla hesena hesenîya bû diçû ber dewarê xelkê li qeza Sûrmeliyê berê ew qeza tev welatê rewanê bû wexta jina wî ya pêşin mir ew ê hewl du kurê xwe biro û dewleş hildan û ji qeza Sûrmeliyê derket lê da çû şemo rêda gelek çetinî dîtin çûnkî barbîrê wî tune nebû ew ê her du kurê xwe hil digirtin yek dida pişta xwe yedinê jî dida ber dilê xwe biro wî çavê 3 salî bû lê dewlê şihî 2 salî bû qet tiştekî wî tune nebû bu xên ji li xêfetê kevin hevalno me pirtûka xwe bê heftê da nasîn ez ser sala we 2001 jî pîroz dikim û daxwaza min ew e ku va sersalê da ji hemû cîhanê ra tenduristiyekî yani baş dixwazim û dixwazim va sala bibe sala zimanê Kurdî û bi zimanê Kurdî bi xwandinê derbas bibe ji we re jî hûn tev bimînin di xweşiyê de şeva we û dema we baş bibe.